Li Kobanê komcivîneke diyalogê ji aliyê Akademiya Civaka Demokratîk ve hat li darxistin. Têda kesayetên civakî, parêzer, rewşenbîr û rayedarên rêveberiya Xweser beşdar bûn. Got li ser gelek micarên civakî ji çand û exlaq, xizmetguzarî, perwerde, herwiha şerê taybet û çapemeniya zer ji aliyê dijberên Kurda ve hat nîqaşkirin. Di komcivînê de fermandarê giştî ê Qesedê Jeneral Mazlûm Ebdî bi rêya şandina nameyekê beşdar bû. و پێناسەیە شارê taybet di heman demê de armancên wê û mefahîmên wê û li kêlek wê em bibêjin wekû rêbazên şerê taybet çene yek jê ragihandin bû wekû beşekî esasî hate destgirtin û tabûr xamistogaya pêncemîn ku nav civakan de dora xwe dilîzin. Van mijarana bi awayekî hatine nîqaşkirin, kesên beşdarvan nêrînên xwe dan ew nêrînên wan jî bi giştî hatine tespîtkirin û dawî de encama rojê derket. Hîro jî em berdewam dikine di mijarên me ku em hîro ser bisekinin nîqaş bikin. Yek jê meselê bandora şerê taybet ser civakê ye di heman demê de jin û ciwan û karayîna wan diwarê şerê taybet da û em bêjin tenewwu'el qebelî wal eşya'rî li vê derê û şerê taybet çawa niha rola xwatinê wan de dilîze ye. Beşdaran piştî dawîkirina komcivîna xwe, encamên nîqaşên xwe bi daxuyaniyekê belav kirin û tekezkirin got dibe pêşîniyarên ji komcivînê derketin bibin proje û mekanîzmek ji bo pêkanîna wan bêafirandin û danzanîn got pêşxistina asta perwerdê û dezgehên çapemenî armanceke sereke ye. Herwiha diyar kirin got dibe rêveberî xeteriya şerê taybet bi rêya li darxistina panêl, komcivîn, diyalog û belavkirina belavokan bi civakê bide nasîn. و نرینین کسین بشدار کسین لبه در که آماده کار کسین کو نرینین خواه ددن پیش و کسین کو وان سمینار دنرخینن و کسین کو پرسکری که دجوا که دنرخینن و وانا ورن نویساندن و جاره کدن به عالی ریوبری را ورن بلاف کردن جبو کل سر راوستن و جبو کل سر کار بکن جبو پیش کردنا وان نقطه ضعیفه که مگوتی و خرد کردن و دندر جوا که Hêjayek gotinê ye got di demên dawî de hejmarek kesên got bi Tirkiyê ra kar û xebatê dikin li bajarê Kobanê hatin girtin. Ew yek jî bû axaftina kolanan û metirsiyek jî di nava civakê de hat belavkirin. Namze got dever dibin metirsiya gefên Tirkiyê de dijî. Mehmûd Balî dengê Amerîka, Kobanê.